E. Kapîtalîzm û şaristaniyên civakî dîrokî. Dema weke çalakiya şekildayîna civakan em rola sektora kapîtalîst beramberî hev şîrove bikin, em ê bi awayekî berçavtir nêzî pirsgirêka şiklên civakan bibin. Ez hewl didim bersiva vê pirsê bidim. Gelo şêweyê civak û ekonomiya kapîtalîst mecbûriyeteke civakî û dîrokî bû? Ez weke bersiv di vî beşê parêznameya xwe de dibêjim ne mecbûriyeteke civakî dîrokî bû. Şaşî û ji rêderketineke mezin a şîroveya Marksîst a dîroka materyalîst ew e ku îdia dike ev yek mecbûriyetek e. Dîsa şîroveya bi tehlûketir ew e ku şêweyên civakan li pey hev bi heman têgihiştinê têne rêzkirin û ev yek bi navê îdealîzma materyalîst a Hegel tê pêşkêşkirin. Kant li hemberî vê yekê bi şermokî be jî hewl dide li dijî têgihiştina objektîf hêza subjektîf ango rola exlaq weke tercîheke azadiyê diyar bike. Ji aliyê exlaqê azadiyê ve Marksîzm ji Kantparêzan jî bêhtir paş ketiye. Jixwe hewce nake mirov behsa têgihiştinên din ên rastgirên lîberal bike. Ew kapîtalîzmê ne bi tenê mecbûriyet weke gotina dawî ya dîrokê dibînin. Ev kapîtalîzma ji dîn jî tehlûketir e û dînperestiya pozîtîvîst dayê pişta xwe heta rast neyê binavkirin û rûyê wê rast neyê nîşandan, wê ti şansê tercîha azadiyê tine be. Ji xwe dîroka 200 salî ya sosyalîzmê û sosyalîzma reel nîşan dide ku ji aliyê çepgiriyê ve palpiştiya kapîtalîzmê kirine û ji vê jî wêdetir neçûne. Mesele ew nîne ka şaşî di ku de hatiye kirin. Mesele ji vê jî wêdetir e. Paradîgma bi xwe şaş e. Di navê de hebûna çend şaşî yan jî rastiyan ji aliyê paradîgmatîk ve encamê naguherîne. Nabe ku mirov weke xeteke dûz raste rast nêzî civakê bibe û li gorî rêzê mîna ku her tişt di lewhî mehfûzê de hatiye nivîsandin bibîne ku wexta wan hatibe bicih tên. Guftûgoyên di serdema navîn de li ser îradeya kullî û cuzî jî di ser nêzîkatiyên materyalîst-pozîtîvîst ên bi vî rengî re ne. Ji bo sosyalîzmê têkoşîneke mezin hat dayîn û di têkçûna wê de para diyarker a vê nêzîkatiya paradîgmatîk di derbarê civakê de heye. Diyar e ku di bin sernavê berî niha de rewşên min bi nav kirin bi temamî li derveyî van nêzîkatiyan e. Bêhile ku kapîtalîzmê weke qonaxeke mecbûrî ya civakî bibîne, nêzîkatiyeke bi vî rengî bi xwe yan bi zanebûn an bi nezanî yan jî bi awayekî serwextnebûyî dikeve bin bandora vê sîstemê û dibe destikê propagandaya wê. Gotina ez ê dawî bibêjim, ez hema niha pêş bibêjim. Kapîtalîzm nabe ku bibe şiklekî civakê. Dixwaze bandorê bike, bandorê jî dike, lê nikare bibe şiklekî civakê. Dikare were gotin, ma 400 sal e şêweyê bi tenê yê li cîhanê serwer nîne? Serwertî tiştek e, şikilbûyîn tiştekî din e. Dîrok sê şiklên civakan an jî şêwazê wan nas dike. Civaka kilan a destpêkê, dewleta çînî yan jî civaka şaristaniyê û civaka demokratîk. Nêzîkatiyên dîrokê weke xeteke dûz digirin dest û pêşketina li ser vê xetê bi navê civaka destpêk, koledarî, feodal, kapîtalîst û sosyalîst kategorîze dikin jî dogmatîk in. Bi gotineke din, nêzîkatiyên bi vî rengî îdealîst û qederwarî ne. Ya girîngtir, li gorî binavkirina min her sê şêweyên civakê jî li ser xeteke dûz pêş nakevin. Ev nêzîkatiya me nêzî sîstemekê ye ku li dora xwe hûr û kûr û berfireh digire. Tevî ku ez fonksiyona diyalektîk qebûl dikim jî şîroveya dibêje du serî hevdu tune dikin û pêş de diçin rast nabînim. Nêzîkatiya fonksiyonên bingehîn ên gerdûnê bi tez, antîtez û sentezê şîrove dikin dikarin zêdetir bibin mentiqekî kêrhatî yê ravekirinê. Lê belê têkiliya sîmbiyotîk a hev xwedîkirinê ku cihêtî û dewlemendiyê mimkun dike weke şêwazekî têkiliya diyalektîkî yan jî têgihiştinê nêzî rêveçûna diyalektîka xwezayê ye yan jî xwedî xisletên ravekirinê ye. Divê mirov ji bîr neke û haya xwe jê hebe ku di gerdûnê de ji pirtikên piçûk heta yekparebûna di asta kozmosê de dualîteyên van pêkhatina mimkun dikin û ya ji bandor û têkiliya van dualîteyan derdikeve holê her duyan jî di hinavê xwe de dihewîne. Lê ji yekparebûna her duyan wêdetir şêwazê pêkhatineke cuda esas e, gerdûnî ye. Em di bingehê tevahiya veguherîn û pêşketinê de vî şêwazê pêkhatinê dibînin. Civak jî li derveyî vî şêwazê pêkhatinê hebûnek nîne. Xwediyê heman zimanê pêkhatinê ye. Bi kurtî dualîteyan timî pêkîne. Ji ber vê jî her duyan di hinavê xwe de dihewîne. Lê ji yekparebûna her duyan wêdetir jî derfetê dide pêkhatinên nû. Bi vî awayî serwextbûna me li diyalektîka veguherîn û pêşketina civakan me hewcedarî zêdetir agahiya berçav dike. Em kengî bi vê têgihiştina diyalektîk nêzî şiklê civakan ên ji parçeyên herî biçûk heta yê yekpare pêkhatî bibin, hingî hêza me ya hiskirin û şîrovekirinê xisletên me yê mirovane ango potensiyela me ya mirovê azad wê hîn zêdetir bikeve nava tevgerê. Em dikarin civaka ji ferde berçav bikin, hem ferdê azad ê berpirsyarî pêş bixin, hem jî em dikarin civaka ji ferdên azad bi tesîrbûyî azad bikin. Derfetên azadbûnê herî zêde xwedî şansa heviyeke baş û potansiyela demokratîkbûnê ye. Ez divê dubare bînim ziman ku wexta ez dînamîzma siyalî ya rastiya civakî destnîşan dikim, ez keşfeke nû nakim. Ez bi kirasê dînamîzma pêkhatina gerdûnî li civakan im. Eger were pirsîn ka çima dînamîzm heye, ez ê bibêjim ji ber hebûnê. Eger ji hebûnê re ji weke pirs bersivek bivê, wê wextê divê pirsa em çima hene bikin. Lê li gorî hebûn nayê guftûgokirin. Eger hebûn tune be, ji xwe hewce bi vê pirsê û pirsê din nedima. Ji tiştekî tune re cih tune ye. Di rewşa tunebûnê de bi tenê pêknehatin heye, ango mirov dikare behsa tiştekî yê bike, ev bi xwe jî ew tişt jê re dibêje beradayî ye, tewş e. Eger em hebûn çêbûyînê qebûl bikin, wê wextê manedar e ku em behsa şêweyê çêbûnê bikin. Pêhisiyabûn ku bi tevahî maneya jiyanê, bi tevahî pêşketina fikrê ji pêkhatina guherîn û pêşketinê ye. Li ser vî hîmî ji kategoriyên fikrê yên zanistî, felsefî, dînî û mîtolojîk kulliyateke mezin pêk anîbûn. Ma em dikarin van kulliyatan înkar bikin? Di bingehê meseleyê de bi tevahî hemûyan xwestiye bersiva çêbûn û hebûnê bidin. Hin ji wan serî li rêbaza mîtolojîk û hinan ji wan jî serî li rêbaza dînî daye. Van jî têra wan nekiriye, kategoriyên zanist û felsefeyê di hewara wan de hatine. Fonksiyon yek e, lê bersivê wan cihê ne. Li sedemên çêbûna hebûnê, çawa çêbûye û armancên wê her tim hatiye pirsîn û her kategoriyê li gorî disiplîna xwe hewl daye bersivan biafirîne. Weke disiplîna herî bi îdia zanistê dînamîzma sêalî ya pêkhatinê bi piranî rohnî kiriye. Wexta ku em di asta mekanîka kuantumê de li dualîteyên madde-enerjî û pêl û parçika binêrin, em ê bibînin ku timînan vedikin. Û encama ku berhema van pêkhatinên dualîte ye, weke dewama wan a sêyemîn derdikeve holê. Jixwe tevgerên vê dualîteya madde-enerjiyê gerdûnî ne. Her du dualîte xwe di nav a sêyemîn de bi veguherînê dewam dikin, veguherîn bi awayekî pêşketinê yan jî beravacî bi paşketinê xwe dewam dike ango dînamîzma hebûnê piştrast kiriye ku ev şêwaz karekterê wê yên bingehîn e. Ji xwe hewce nake ku mirov ji nû ve piştrast bike. Em li xwe binêrin. Zaroka dê û bav gelekî dişibe dê û bav, ji her duyan digire û dewam dike. Lê ev yek cihêwaziyeke nû û bi şêweyekê nû temsîl dike. Ev cihêwazî gelekî hêdî dibe û ev yek di her bûyera xwezayê de bi vî rengî ye. Ev rewşa mirov weke çêbûna zerreyeke ezelî jî dikare were şîrovekirin. Ya rastî çêbûn bi vî şêwazî dikare di şerê hebûnê de bi ser bikeve. Çi ye şerê hebûnê? Mirov ça mana xwe misoger dike. Mayîn xwe bi guherînê dewamkirin e. Çima? Dibe ku ji bo piştrastkirina hebûna xwe be. Yan jî bi guhertinê temaşekirina li xwedayetiya hebûnê be. Ya bi serê mirov nakeve û dûrî aqilane ev e. Diviyabû em bi çavdêriya li tiştên çêbûne yên li nêzî xwe bibin xwedî mentiqekî, lê çima em ji van heqîqetên bingehîn evqas dûr ketin an jî hatin dûrkirin? Eger em vê rewşa beradayî û dûrî aqilan zelal bikin, em ê wê wextê karibin bên ser meseleya bingehîn. Ez behsa karakterê rêveçûna diyardeya civakî dikim ku hînê ji destpêkê ve bi vegotinan li hev hatiye alandin, sernixumandin û piştperdekirin. Civakbûnê çima hewcedarî bi van veşartin û piştperdekirinan dît? Me jî li hemberî van bûyeran çima weke hissî û analîtîk bi du awayan dabeş bû? Fonksiyonên wan çi bûn? Bi bersivên em bidin, em ê karibin civakbûna xwe weke heyî, weke em dixwazin şîrove bikin û biguherînin. Mirov weke kirdar dikare şîrove bike û ça dixwaze dikare biguhere. Lewma mirov hebûneke xwediyê vê qabîliyetê ye. Şîrove û daxwaza guhertinê bi gotineke din fikirkirin, pêhesîn û xwestek çiqasî li gorî dînamîzma pêkhatinê be, şansê pêkhatina şêweyê nû ewqasî zêde ye. Çendîn jê dûr bikeve jî di civakbûnê de yan muhafazakar dibe yan jî paşve dikeve. Pêşketina mejiyê hissî û analîtîk li dora van pirsan pêk tê. Divê em li vir dawiyê li beşê ku em tê de zêde bi nav felsefeyê diçûn bînin. Ez ê zêdetir di sosyolojiya azadiyê de hewl bidim li ser vê mijarê rawestim. Civakbûna em weke kilam bi nav dikin bê guman hebûneke sekan nîne. Cinsê mirov xwe ji prîmatên mirovane vediqetîne û ev yek her wisa pêşketina civaka kilan e. Pirsgirêka bingehîn mayîn e. Bi giştî jî pirsgirêka civakekê man e û karibe li ser lingê xwe bisekine. Li hemberî wan hêzên ku dixwazin wê ji civakbûnê derxin hebûna xwe diparêze. Her dem û li her deverê pirsgirêkên civakan ên bi vî rengî hene. Hin caran li dijî tehlûke û rîskên berê xwe dane hebûna civakê ev parastin bi şêweyê xweparastinê pêk tê û civak bi vê hedefê ve xwe kilît dike. Carnan hin hebûn û rewşên bi kêr ên derfetê din pêşketineke danûstendinê ên sîmbiyotîk û berdar derdikevin holê. Hingê li wir jî pêşketineke pozîtîf bi lez dibe. Cins, klan an jî civak ji aliyê madî û manewî ve dewlemend dibe. Di van demên dawiyê de yek ji têgîna civaknasiyê dualîteya ez û yên din e. Eger em vê dualîteyê bidin ser hev û bînin ziman, li hemberî yên din ên dibin tehlûke û rîsk ez ê xwe biparêze. Yan wê yên din têk bibe, pêşketina xwe dewam bike yan bikeve weznekê, hebûna xwe biparêze lê pêşketina wê hêdî pêk bê yan jî wê bi bin bikeve. Li gorî asta binketina xwe wê hebûna xwe qismî yan jî bi temamî ji dest bide. Hingê weke hebûn ew êdî bi xwe nîne. Dibe objeya tiştekî din. Yan jî wê bê asîmîlekirin weke yên din hebûna xwe dewam bike. Hingê jî kategoriyên weke mirov wan çeloxwarî yan jî riziyayî binav bike pêk tên. Em bi awayekî berçavtir bînin ziman û ji têkoşîna manê ya civakê mînakên asta hêsan bidin, em ê bibêjin ji bo xwe ji heywanên dirinde û şertên bahewayê, ji kêmxwarin û nexweşiyan biparêzin, mirov timî li beramberî şert û mercên xwezayê têkoşiyane. Tehlûke gefê li hebûnê dixwin, derfetên rê didin jiyanê û şertên erênî jiyanê xweş dikin, pêş de dibin. Ev serhatiya beşekî wê yê mezin li Efrîkayê û milyoneke sala dawî jî li Ewropa û Asyayê derbas bû û xelekên wê yên bingehîn jî hatine rohnîkirin. Ev civak ji komên ji sed kesî nabihure, dişibin hevdu û hînê xwe negihandine zimanê nîşanan. Di vê civakbûnê de bi piranî xisletên biyolojîk bi bandor in, lê zêdetir kom bi tevger û pratîka xwe li dora jin dayikê dicive pêk tê. Zimanên pêşî yên bi daçeka mêbûnê vê rastiyê piştrast dikin. Divê mirov karaktera civakê ya dayiktiyê piştguh neke. Pir girîng e ku mirov dayikê weke şefekê, otorîteyekê nebîne. Ew bi ezmûn, tecrûbe û xwedîkirina zarokan stûneke hêzê ya rêveberiya xwezayî ye. Li cîhûwarê dişibin pergala malbatê bêhtir mirovan li dora xwe dicivîne û balkêş dibe. Têgîna bavtiyê gelekî paşê weke têkiliyeke civakî derdikeve holê lê civak di qonaxên dûr û dirêj de vê têgînê nas nake. Saziya mîrasê piştî pêşketina nîzama milkiyetê girêdayî sîstema baviktiyê pêş dikeve. Aîdiyeta zarokan û xalên wan ango birayê dayikê ji wan têgînan e ku zû derketine holê. Berhevkirina pel û pincaran û bi sînor be jî nêçîrvanî ji şêweyên tedarik û debara madî ne. Endambûna klanê ji bo misogerkirina jiyanê gelekî girîng e. Bi îhtimaleke mezin kesek li derveyî civaka klan bihata hiştin an jî bi tenê bimana wê di dawiyê de bimira. Ya rast ew e ku mirov klanê weke sîsik an jî kakilekî têkûz ê civakê bibîne. Şêweyê herî resen ê civakê ye. Piştî qonaxên pêşketinê yên dûvdirêj bi saya cografiya xêr û bêr mirovan gav avêtiye civaka neolotîk û me gelek caran anî ziman ku sîstema çiyayên Toros-Zagrosê derfet û îmkan dane da ku ev der weke çemekî sereke yan jî mezin biherike. Di vê qonaxê de civaka dayikê derdikeve asta herî jor û ji bo berhemê zêde derfet û îmkan çêdibin. Piraniya sosyolojiyê civaka dayikê weke nîzama komin a destpêkê serdema berê û nû ya kevir û nîzama ho binav kirine. Li gorî min mirov ji vê serdemê re bibêje civaka dayikê ya komin manedartir e. Ev qonaxa em behsa wê dikin. Qonaxeke ku ji tevahiya dema jiyana civaka mirov ji 199ê wê digre. Divê mirov biçûk nebîne. Zehmet nîne ku mirov fêm bike, ji nava civaka dayikê ya komin berhemê zêde û danehevên din ên çandî derketine û li beramberî vê zilamê bi hêz û xasûk ê li ber serê wê aware aware geriyaye hin caran bi awayekî serketî nêçîrvanî kiriye û bi van severên nêçîrvaniyê her çûye bihêz bûye û cara pêşî çavê xwe berdaye serweriya nîzama civakê. Gelek nîşaneyên antropolojîk û belgeyên arkeolojîk ev çavdêrî û daneberhev vê îhtimalê bihêz dikin. Dîsa me gelek caran anî ziman ku civaka bavik ji şaman, şêxê kal ê bi tecrûbe, zilamê fermandar ê esker pêk hatiye. Ya rast ew e ku mirov di vê pêşketinê de protîpa şêweyê civaka nû bibîne. Ango mebesta me ji civaka nû ew e ku kilam bi hiyerarşî dibe. Hiyerarşiyê bi awayekî mayînde rê li ber çînîbûn û rêxistiniya şêwazê dewletê vekir û ev dabeşbûn vebirî kir. Civaka dewlet û çîn nas kiriye, diyar e ku xisletên wê guherîne. Berhemê zêde êdî weke diyarî nayê dayîn, li bazarê weke malê guhertinê nirxekî metabûnê digire û ev kirîn û firotina li bazarê dînamîzma bingehîn a bihevguhertinê ye. Kengî di civakê de bazar, bajar, bazirganî weke sê hêmanên mayînde ketin dewrê, dewletbûn û çînûbûn jî pêş dikevin. Ji ber ku me di nava şertên zeman û mekan de behsa vê pêşketinê kiribû, ez ê dubare nekim. Bi vegotinên cihê gelek sosyolojiyan ev civaka nû weke civaka çînî, civaka bajêr, civaka dewletdar, koledar, feodal û kapîtalîst bi nav kirine û hewl dane bi van têgînan bersivê bidin. Çînîtî, bajartî û dewletdarî xisletên eşkere û mayînde ne. Ji lewra ji van pêvajoyan re şaristanî, medenî hatiye gotin. Bi ya min, mirov dikare li gorî naveroka wê gotina civaka şareza bi awayekî kurt weke şaristanî bikar bîne. Lê bala me dikişîne ku wexta em şaristanî dibêjin, li gorî etîka civakê em behsa mezinkirin, bilindkirin û pêşketinê nakin, em wê weke serberjêrçûyînê û zordestiyê şîrove dikin. Civaka şareza li gorî nirxên berê yên dayika komin di warê exlaqî de serberjêrçûyînê îfade dike. Di zimanê herî kevn de ku em nas dikin, di Sumerî de ev yek bi awayekî balkêş tê îfadekirin. Gotina Amargî hem tê maneya azadiyê û hem tê maneya vegera li dayik û xwezayê. Pêhesîneke rast e ku di navbera dayik, azadî û xwezayê de têkiliyek wekhev a balkêş û rast hatiye danîn. Civaka Sumer a cara pêşî civaka şareza nas dike, bi gotina Amargî hesreta xwe ya ji bo civaka komin a dayikê îfade dike ku hînê ji wan nirx an jî civaka berê ya komin dûr neketiye. Di orjînalîteya Sumerê de mirov vê serûbinbûnê hem dikare bibîne hem jî balkêş e û mirov jê hîn dibe. Wezna di têkiliyên navbera jin-mêr de li dijî jinê xirab bûn. Rewşa vê bûyerê di diyalogên navbera Înnana Enkî de xuya dike. Ev diyalog weke ceribandineke destanê ya pêşî hatiye çêkirin. Destaneke berî destana Gilgamêş e. Şerê navbera nîzama komin a dayikê an jî civakê û civaka hiyerarşîk a bavik ango civaka derbasî şaristaniyê dibe de tîne ziman. Pir eşkere ye ku pêvajo bi awayekî zêde neadil û bi têkoşîn dimeşe. Li gorî daneyên dîrokî civaka Sumerê di qonaxa pêşî de pêvajoyek ku mirov dikare wê weke demokrasiya destpêkê bi nav bike dîtiye. Civata Rûspiyan hînê wernegeriyayê nîzameke bavikan. Guftûgoyên gelekî gur û geş têne kirin îşaret bi şiklekî demokrasiyê dike. Têgînên mîna fermana Xwedê hînê çênebûne. Jixwe ev têgîn pîvaneke pergala eskerî despotîka yekalî ye ku çavkaniya wê tîpekî bi maske ye yê ku zilamê bi hêz û xasûk li xwe kiriye. Şêwazê hevpeyvînê di destana Înnana de gelekî geş e û di civakê de çi diqewime tîne ziman, behsa bêedaletiyê û ya bi ser jinê, danehevên wê û zarokên wê de hatiye dike. Eger belge gelek hebûna, me yê karîbûya bidîtana yan jî haya me wê jê bibûna ku bi îhtimaleke mezin ji demokrasiya Atîna ya çîna koledar gelekî wêdetir gihîştine qonaxeke demokrasiyê. Ji aliyê teorîk ve em dikarin tê derxin ku derbasbûna civaka şareza di heman demê de bi derbasbûna civaka demokratîk re di zik hev de pêk hatiye. Guftûgoyên dijwar ên pêşî li civatên rûsipiyan repirepa hatina dengê piyê demokrasiyê ne. Li cem tevahiya civakan di heman qonaxan de em dualîteyên bi heman rengî dibînin, dualîteya civaka şareza û civaka demokratîk. Eger bi awayekî berçavtir em bînin ziman, em ê bibêjin dualîteya dewlet û demokrasiyê. Li her devera dewlet heye, pirsgirêka demokrasiyê heye. Li her devera demokrasî hebe jî rîskeke dewletbûnê heye. Demokrasî şêweyekî dewletê nîne. Her wiha weke demokrasî jî têgîna dewletê şaş e. Divê mirov baş bala xwe bide ser xisletên têkiliya di navbera her du dualîteyan de. Di tevahiya dîrokê de dualîteyeke fen û fût li ser hatiye kirin jî ev e. Ya ji nava civaka berê derketiye û pêş ketiye, demokrasî ye yan jî dewlet e. Vê yekê rê li ber berevajîkirin û guftûgoyan vekiriye. Ev yek jî nîşan dide ku pêvajo di zik hev de bi gelek şeran, xwelihevrakişandin û pevçûnan derbas bûye. Di mînaka Îslamê de ku em baş dizanin, pevçûn û guftûgoyên li ser demokratiyet, cumhuriyet û saltanetê de balkêş û zelal in. Muqaweleya Hezretî Muhemed a Medîneyê mîna peymana civakî ya Jean Jacques Rousseau ye, mirov vê yekê bi hêsayî dikare di Quranê û hedîsan de bibîne. Lê arîstokrasiya eşîran a li ber serê wan bihêzbûyî, nemaze nîzama hiyararşîk a qebîleya Qureyşiyan pir eşkere li saltanateke mîna ya Bîzans û Sasaniyan digere. Hînê di dema Hezretî Muhemed de ev pevçûn heye. Jixwe maneyeke pevçûna di navbera Meke û Medînê de ev e. Pev diçin, gelo nîzama nû wê cumhuriyet be, bi erebî tê maneya demokrasiya gel, yan jî wê saltanat be, ango nîzama monarşîk a ji bav derbasî Kurd be. Vê pêvajoya bi pevçûn bi reva Hezretî Muhemed ji Mekkeyê di sala 622 duyan de piştî zayînê de dest pê kir, bi kuştina Hezretî Elî li Kufeyê di sala 661 de bi şîdeteke bi heman rengî li cihê îro şer li ber serî wî diqewime dewam kir û klîka Muawiye ya alîgirê saltanatê ji vê pevçûna 50 salî serketî derket. Di wê demê de nîzama bihêz a hiyararşîka eşîrê rê nade cumhuriyetê. Ya rastî şans neda demokrasiya destpêkê. Ji vî alî ve jî îslamiyet bi sosyolojiyeke rast were lêkolîn wê gelekî encamên balkêş derxîne holê. Dîrok mînakekî din ê balkêş di dema avabûna Împaratoriya Îrana Pers de pêşkêş dike. Persan mîrasa Konfederasyona Medan piştî guftûgo û pevçûnên dûvdirêj veguherandin împaratoriyê. Di vê de binemala Axamenîd bi roleke diyarker rabû. Gelek nîşane hene ku bi pêşengiya rahibên Medyan ji salên 560 berî zayînê heta salên 520an demeke pir dijwar derbas bûye. Kambîzê sexte ji bo vê mînakeke balkêş e. Damezrandina berê ya Konfederasyona Medan mînakeke tîpîk ê demokrasiya destpêkê ye. Dîroka Herodot di vî warî de vegotinên balkêş pêşkêş dike. Demokrasiya Atînayê dîsa yek ji wan mînakan e ku baş tê zanîn. Çi bi qiraltiya Spartayê çi jî bi Mekedon û Persan re şerê kirin, bi awayekî din gelo şerê demokrasî, împaratorî yan jî qiraltiyê bû. Destpêk be jî li ser hîmê çînî be jî guftûgoya civakeke demokratîk e yan jî civakeke şaristaniyê ye hatiye kirin û li ser her pevçûne. Li Romayê di şerê li ser cumhuriyet û împaratoriyê de di serî de Sezar kesên herî navdar jî dikarin di van şer û pevçûnan de bêne kuştin, ango ev pevçûn hebûna dualîteyeke bi şer û şîdetê nîşan dide. Em dikarin van mînaka zêde bikin. Ji bo em eleqeya xwe ya ji mijarê re xurt bikin û hêza têgihîştina xwe mezin bikin, em dikarin şoreşên mezin ên Fransî û Rûs jî di vê çarçoveyê de binav bikin. Şoreşa Fransayê ya di sala 1789 de li dijî monarşiya mutleq dest pê kir. Bi cumhuriyetê jî bi encam bû. Ango bi demokrasiya civakî ya radîkal bi encam bû. Di pêvajoyeke pir dijwar re ango dema terora şorişger re derbas bû. Piştî Triumvira bi Împaratoriya Napolyon dewam kir. Piştî demên derbasbûnê yên cur bi cur heta roja me ya îro dîroka Fransayê şahidî li îlankirina pênc cumhuriyetan kir. Ya şeşan jî tê guftûgokirin. Di Şoreşa Rûsa Mezin de sala 1917an perde bi demokrasiyeke radîkaltir vebû. Di şerê navxweyî de dîktatoriya şorişgerî nas kir. Di dema Stalîn de dîktatorî mayînde bû. Di sala 1989an de di salvegera 200 saliya Şoreşa Fransayê de. ji nû ve li demokrasiyê vegeriya. Hînê jî dixwaze demokrasiya xwe pêş de bibe. Di dema modernîteya kapîtalîst de bi sedan mînakên bi heman rengî hema bêje her sal têne dîtin. Min ev vegotina dûvdirêj a bi mînakan ji bo du têkiliyên li hevgeriyayî, nakokiya di navbera demokrasî û şaristaniyê de, rewşa bi pevçûn û tengezar nîşan bidim, pêşkêş kir. Xisûsa ku divê em bala xwe bidinê ew e ku her du civakan jî dixwest li ser civaka komin hebûna xwe dewam bikin. Weke me berê jî anîbû ziman, civaka komin hînê jî dewam dike, di tevahiya şaneyên civakan de weke diwijmê hebûna xwe dewam dike. Şaneya dayik e ku ji bo mayîndebûna cinsê mirov divê guman jê neyê kirin. Di wicûd de çawa ku şaneyên dayik ji bo binyeyê xwedî bikin şaneyan tamîr dikin û wexta hewce bike wan ji nû ve çêdikin, civaka komina dayikê jî di tevahiya civakên dualîte de hebûna xwe bi şêweyekî bi vî rengî dewam dike. Ez gelek caran dibêjim, civaka komin a dayikê wê bi civakên şareze û demokratîk ên ji nava xwe derxist re şer bike, tengezar bibe û carna jî bi wan re li hev bike, dîsa jî tine nabe û wê nebe. Bi vî awayî mirov rewşa civaka komin a dayikê destnîşan bike, sedem û encamên xwe yên girîng hene. Wexta ku cihê wê bê, ez ê dîsa jî tim û tim behs bikim. Ez timî behsa şerê di navbera civaka şareza û civaka demokratîk de dikim. Ev nayê wê maneyê ku em li hev nakin. Berava jî di navbera van her du civakan de lihevkirin esas e. Ya rastî diviyabû esas bûna. Ji ber ku li gorî diyalektîkê du seriyên dijber hevdu tune nakin. Ji lewra civaka demokratîk û civaka şareza bê hev nabin. Hebûna yekî bi yê din e. Berê jî min gotibû, şaristanî û demokrasî her du jî ji civaka komin a dayikê tên. Demokrasî zêdetir li bêbextî, zordestî û mêtinkariya tebeqeya jor a hiyerarşîk rast hatiye û ji xwe re piraniya jêr û piraniyan esas digre. Şaristanî jî zêdetir tebeqeya jor a hegemonya îdeolojîk, mêtinkarî û zordestiyê dewam dike, dixe bingehê xwe. Lê ev alî weke du beşên bi kêrê ji hev hatine kirin û ji civaka komin a dayikê qut nînin. Di zik hev de ne. Lê cudahiya wan ji hev têra xwe pêş de çûye. Di vê noqteyê de divê em bi tevahî têgihiştina li têgîna civakê di ber çavan re derbas bikin. Hem jî bi şertê ku em lê serwext bibin û timî ji bîr nekin. Weke çînîbûnê, di her çînê de bi hezaran komên jêr, bi milyonan malbat, gelek cureyên koman ê nebûne çîn û li hemberî çînîbûnê li ber xwe din, bi qasî yên global bûne, komikên herêmî bûne, bi hezaran cure têkilî û nakokiyên dîn, ziman, siyasî, ekonomî, eşîr, netewe, navneteweyî, kaos û nîzamên tengezar, cangiran, bi şer û bi piştgirî ketine nav hev, ne bi şêweyê yek bi tenê, bi hezaran ên bi tenê, bi tevahî yekpareya yekparebûnekê divê civak werin fêmkirin. Di nav vê germoleya mezin de demokrasî û dewlet çi qasî hev di weznekê de bigirin pergaleke nêzî aştiyê pêk tê. Ji bo bi tevahî aştî bibe divê dewlet nemîne. Her çi qas em vê yekê weke teorîk bifikirin jî di warê pratîkê de em hînê ji vê gelekî dûr in. Jiyaneke demokratîk a demdirêj bi tevahî civakê û heta civaka dewletê dikare bigihîne aştiyeke temam. Di momenta dîrokê ya heyî de li gorî wezna hêzên qala wan tê kirin ango hêzên dewlet û demokrasiyê bikevin pêvajoya şernekirinê mirov dikare behsa aştiyê bike. Eger demokrasî bixwaze bi tevahî dewletê daqurtîne, di momenta dîrokê ya heyî de zêdetir wê xisletên kaotîk xwe nîşan bidin. Ezmûnên li gelek welatan vê rastiyê nîşan didin. Eger dewlet timî rewşeke demokrasî tê de nîne ferz bike, wê sîstemên dîktatorî û despotîk pêk bên ku di momenta dîrokî ya heyî de encam dîsa kaos e. Şaristaniya jê re pêvajoya dîrokî tê gotin 5000 sal e dewam dike. Mafê jiyanê kêm bi destê demokrasiyê ket. Lê piraniya civakê û piranî her tim li benda demokrasiyê man. Ji bo wê têkoşiyan. Belkî jî bi hezaran sal derbas bibin jî û bi heman awayî nebe jî bi awayekî dewlet û demokrasî wê di zik hev de bijîn û dewam bikin. Pirsgirêk ew e ku bi qasî mirov dewlet û demokrasiyê ji hev bike, divê karibe pîvanên sîstematîk ên pê karibin bi hev re bimînin û hev înkar nekin diyar bike. Belkî jî divê mirov destûrên nû yên bingehîn çêke. Di nav hev de bûna dewlet û demokrasiya heyî bi temamî xapandine. Mîna pelên mêwane ku pê eybên hev vedişêrin. Ji vê rewşê neyê bihurandin guftûgoyeke hevgirtî ya demokrasî û dewletê nayê kirin. Du şoreşên herî modern ên Rûsya û Fransayê bihêlin ku van mijaran pêş de bin û zelal bikin, alozî mezintir kirine. Teoriya siyasetê divê herî kêm dewleta li demokrasiyê vekirî ango dewleta demokrasiyê qedexe nake û xwe naxe şûna wê û demokrasiya dewletê înkar nake ango demokrasiya xwe bi lez nake dewlet û dewletê weke sazûmaneke timî divê ji holê were rakirin nabîne, pêwîsteke bi lez ji aliyê naverok û şêweyê ve diyar bike. Bi rastî hewcedarî bi teoriyê heye, lê hewcedarî bi teoriya bersêvê bide pratîka naverastê tevlî hev dike heye. Ez bawer dikim ku mirov dikare dewlet û demokrasiyê bîne astekê ku kêm şer bikin û hev bêtir berdar bikin. Şêweyên bi vî rengî yên dewlet û demokrasiyê hem hewce ne hem jî mimkun in. Siyaseta pêdivî pê heye jî mirov dikare li ser vî hîmî pêşde bibe. Dewletên heyî demokrasiyê bi awayekî cewherî qebûl nakin. Dewletên heyî gelekî cangiran û xwedî wicûdekî dêw in. Demokrasî jî mîna karîkatorekî dewletê ne ku çeloxwarî û bêkêr in. Bê guman meseleya bingehîn a felsefeya siyasetê û pratîka wê ev e. Divê ez dubare bînim ziman ku ez ê van xisûsên di wan de gelekî tespîtên nû hene di pirtûka Sosyolojiya Azadiyê de bi firehî guftûgo bikim. Haya min ji min heye ku min di çarçoveya teoriya bingehîn de paradîgmayeke ji paradîgma sosyalîst û ya rêwresma lîberal cudatir pêşkêş kiriye. Ez ê hewl bidim hinekî din jî naveroka wê tijî û xurt bikim. Min di çarçoveya vê vegotina kurt de hewl da bersiv bidim ka em dikarin kapîtalîzmê weke şêweyekî civakê di ku de û çawa bi cîh bikin. Eşkere ez kapîtalîzmê ne weke şêweyekî ekonomiyê û ne jî weke şêweyekî civakê dibînim. Beriya her tiştî em hewl bidin têkiliya jê re ekonomiya kapîtalîst dibêjin di nava yekparebûna civaka şareza de bibînin. Ekonomiya kapîtalîst jê re ekonomiya bi hevguhertinê jî tê gotin. Bi şêweyê vê ekonomiyê metabûn çêdibe. Di vê ekonomiyê de yekdestiyek heye ku ji têkilî û reqabeta di bazarê de keysê dibîne bi buhayan dilîze û ji cudahiya di navbera deveran de sûdê werdigire. Girîng e ku mirov vê xisûsê baş fêm bike. Li gorî vê binavkirinê jî divê mirov baş zanibe ku ne sektorek e ku nirxê guhertinê diafirîne. Bi giştî pir hindik bi jiyana ekonomîk re têkildar e. Lê belê ji ber pozîsyona xwe ya stratejîk hindikayiyeke diyarker e. Di destê hindik kesan de nirxekî mezin ê guhertinê yê ketiye ser hev e. Ji lewra jî bi serdestiyeke stratejîk dikare hem bi ajotina mala bazarê û hem jî xwesteka ji bo wê bilîze. Divê neyê ji bîr kirin ku ev serdestiya heta wê rojê di destê dewletan de jî nîne. Çêbûna vê serdestiyê û şêweyê bikaranîna wê balkêş e. Kêm zêde mirov çêbûna wê fêm dike. Lê şêwazê çêbûna wê ji ber ku xwe dispêre timî mezinbûna sermayeyê gelekî bi bandor e û dikare civakê ser û binî hev bike. Eger mirov ji vê rola wê re bibêje şoreş e, ev bi civakê re îxanet e. Nexasim jî bi civaka dîrokî û demokratîk re. Zanista ekonomî polîtîk wê kengî li xwe mikur bê ku xwemezinkirin û bikaranîna sermayeyê talanek e ku kirasek lê hatiye kirin û ev gelekî hûr û kûr tê kirin. Jixwe supermenên ekonomiyê siyasetvanên ekonomiyê ji navê qudsiyeta qanûnê sûdê werdigirin û ev jî qanûna navdar a karê ye ku wê cîla dikin û pêşkêş dikin. Ez ji zilamê bihêz û xasû re çima kapîtalîst nabêjim? Ji ber ku desteserkirina wî xwe dispêre hêzê û şer, ji ber wê. Bê guman em ji bîr nakin ku şer dafike. Hewce nabîne kirasê hiqûq û dîn lê bike. Lê pêwîst e ku mirov heqê ekonomiya kapîtalîst di vê nuqteyê de bide. Têkiliya ekonomî dewletê ya beriya wê bi desteserkirina bi darê zorê bû. Rêwresma hiqûqa hiyararşiyê dînê bi ser ve bû rêzika wê ya malê kafiran helal e, eşkere weke heqekî destûrê dide desteserkirinê. Ango zilamê bi hêz û xasûk êdî dibe dewlet. Ekonomiya kapîtalîst di vê nuqteyê de ji dewleta klasîk vediqete. Ez nabêjim dijberê wê ye. Asta pêşketina civaka şareza ji ber ku talaneke mîna xenîmetê berdar nabîne li vê sektorê pêşî vedibe. Jixwe wexta dewleta koledar û feodal bêber bû, ji wê kêliyê û pê ve ew li ser kar e ku ev jî cudahiya wê nîşan dide. Jixwe bi vî awayî derfetê dide xwe ku navê sîstemeke nû ya ekonomiyê li xwe bike. Yekdestdariya dewleta koledar di serdemên pêşî de gelekî berdar e. Em wexta li qebrên fîrewnan piramîdan dinêrin, em li bermahiyên bajarên Greko-Romen dinêrin em vê rastiyê dibînin. Sektora kapîtalîst jî di vê demê de heye lê gelekî bi sînor e. Berdarbûna yekdestdariya dewletê rê nadiyê ku di wê sektorê de pêş bikeve yan jî hindikê rê didiyê. Kengî nîzama xebatê ya koledar bêber dibe, em dibînin nîzama xebatê ya feodal belav dibe. Mijara me nîne ku em analîz bikin bê ka şarestaniya koledar çima bêber bûye. Lê di vî warî de em bi kurtî dikarin qîma xwe bi gotina çend hevokan bînin. Ev şaristaniyê bi têgihîştina xwe ya jiyan û xebatê ya demeke dirêj, bi belavbûna xwe ya li mekanekî fireh, bi mesref û lêçûna zêde, ji ber ku sînorê wê yên bi zorê û kolekirinê yên peydakirina mirovan bi dawî bûn, ji ber ku ji derve û hundir bi hezaran serhildan û berxwedanên bi karektera azadîxwazî û demokrasîxwaziyê li dawiyê ma. Civaka şaristaniyê ya hat avakirin û zêdetir ji aliyê Îslama Rojhilata Naverast û Xrîstiyantiya Ewropayê ve hat temsîlkirin, li gorî şaristaniya Greko-Romen a mîrasayê wergirt û ji şaristaniya ew jî li ser hatin avakirin ji şaristaniya Sumer û Misrê cuda xwe spart şêweyekî meşrûîyet û mêtinkariyê. Her du dînan zemînekî xurt ê meşrûîyetê danê. Li gorî kole bi gundiyê serf, koyê wê ye, civaka şareza karîbû xwe nû bike. Bê guman dema dirêja xrîstiyantiyê bi qasî 300 salan bû wijdanê xizanan û têkoşîna azadîxwazî û wekevîtiyê ya di bin perdeya mezhebên cihê yên îslamê de dewam kir. Ango hewl dan û lêgerînên li civaka demokratîk bi roleke sereke kirin ku şaristaniyê hem xwe nû bike û hem jî xwe dewam bike. Weke îdeologên şaristaniyê îdia dikin ev yek ji mezinbûna şaristaniyê û pêşketina wê ya bi rûmet nîne. Her çend hin destketiyên wê hebin jî, ya rastî bi saya bermahiyên civaka komin a berê, bi saya hezaran berxwedan û serhildanên xizanan, reva koleyan, qewman û eşîran xwe gihandiye vê astê. Di civaka şareza de zordestî û mitîngeriyê xwe bi amûrên nû yên rewakirinê nû kirin, bi vê re amûrên wê yên bingehîn, çîn, bajar û dewlet jî veguherîn û nû bûn. Di nava têkiliyên nû yên serf, senyor, bajar, bazar û dewlet û ef de pêşketina hêmanên kapîtalîst hêsan bû. Bajarên ji Çînê heta Okyanûsa Atlasê li dora bazarê çêbûn, kirin ku hilberîna metayê zêde bi lez bibe, bi hevguhertina mal hûr û kûr û berfireh bibe. Buhayê cihê ya di navbera bazaran de kir ku kara yekdestiya bazirganan bigihîje asteke nedîtî. Bi vî awayî cara pêşî bû ku bajaran keys dît bi gundan re bikevin weznekê. Şaristaniya Îslamê ya di navbera Rojhilata Dûr û Ewropayê de bi awayekî şaristaniyeke bazirganiyê bû. Ji aliyê bazirganiyê ve ji Ewropayê re çi hewce dikir pêşkêş kir. Çi ji aliyê çanda maddî çi jî ji aliyê çanda manewî ve. Amûrên din ên bingehîn ên şaristaniyê ji xwe ji serdemên destpêkê ve dihatin pêşkêşkirin. Barkirina bajar, çîn û dewletê bi Îslamê re bi dawî dibe. Di vê de bê guman rola Ereb û Cihûyan sereke ye. Karên Greko-Roman di serdema antîk de nîvco hiştibû, zanyarên Ereb û Cihûyan pîşesaz û bazirganên wan temam kirin. Kêmasiya girîng a bi tenê ya şaristaniya Rojhilata Naverast ew e ku sektora kapîtalîst nikarîbû ji bajaran bibihure û di nava mekanê welatekî de bi roleke sereke rabe. Ango ya Amsterdam û London tê de bi ser ketibûn, ew nikare tê de bi ser bikeve. Di vê de rejîmên mutlaqiyetê yên Ewropayê wêdetir otorîteya navendî ya despot diyarker bû. Avahiyên siyasî yên li Çîn û Hindistanê di warê navendîbûn û asîmetrîkbûnê de ji saltanatên Rojhilata Naverast serdesttir bûn. Japonya hinekî di şêweyê siyasî yê feodal ê mîna Ewropayê de ma. Em dema tên têgihîjin sedsala şazdemîn, em dibînin îdî taqeta şaristaniyên Asya qedîm nemaye ku gaveke nû bavêjin. Seferên Tîmûr û Cengiz, koçên ezbetên Tirk û êrîşên wan bi tenê bûn sedem ku hinekî din temenê xwe dirêj bikin û bibin xwîneke teze. Çi bûbûya wê li Ewropayê bûbûya ku weke nîvgiraveke li serê rojavaya Asyayê disekinî. Ji ber ku laboratuara nû ya şaristaniyan ew der bû. Tevî şaristaniyê wexta bazirganî û sektora kapîtalîst bar kirin Ewropayê, li pêşiya xwe erdên bakîr û beyar, bajarên nû ava bûne. û feodalîteyeke nûgihîştî ya xam a Ewropayê dîtin. Mirov ji wan re nekarîbû şaristanî jî bigota. Li Ewropayê xirîstiyantiyê ya heta dawiya sedsala dehan kir dayîna morala manewî bû. Eger şaristaniyeke qedîm a mîna li Rojhilata Naverast li Ewropayê pêk bihata zehmet bû ku şaristaniya kapîtalîst lê pêş biketa. Şaristaniyên nû li erdên bakîr û beyar çêdibin. Mirov vî alî jî di warê şaristaniyan de li ber çav bigire dikare baş hîn bibe. Di meyandina şaristaniya Ewropayê de em dibînin ku valatiyeke gelekî balkêş heye. Ji ber ku dewamkirina bi ya berê zehmet e û ya nû jî xam e. Ev yek dihêle ku ya sêyemîn karibe ji navê derkeve. Mînak di ser Spanyayê re Ereban, di ser Balkanan re Osmaniyan, di başûrê Sîbîryayê re êrîşên qewman, herî dawî jî eger milekî êrîşên Moxolan li Ewropayê bi şêweyê berê împaratoriyek ava bikira, gelo dîrokê çawa ber bigirta û rêve biçûya? Wer xuya ye ku li Ewropayê şans jî hêmanekî girîng e. Bi tevahî van spekulasyonan em li ser şaristaniyê dikin ji bo em çêbûna sektora kapîtalîst û karektera hegemonîk zelal bikin. Em dibînin ku ji bo pêşketina xelekeke şaristaniyê jî nîşane xuya nakin. Komeke mezin a spekulatorên bi bandora hêza hezar tesadufî li herêmên marjînal û teşên şaristaniyên qedîm di ser bazaran re û li dijî wê bi lîstikên peran û bi rêyên dûr ên bazirganiyê û ji talanên mîtîngeriyê bi zêdeyî yên para xwe girtî di ser du bajarên Ewropayê yên herî bê îdia pêşî li Ewropayê paşê li tevayiya dinyayê karîbûn hevgomaniya xwe deynin û bi dijwarî bi kar bînin. Bi tevahî lêkolîn nîşan didin ku ev koma spekulator gelekî muhafazakar e, ti fikrek xwe ya afirîner û vedîtinek xwe nîne. Karê herî baş dizane bike ew e ku bi peran peran bi dest bixe. Di dema tinebûn û şeran de dizane ji kurtêlan bi dest bixe, li gelemperiya dinyayê ji cudahiya di navbera buhayan de her bêhtir bi dest bixe, hînê zêde pereyan bi dest dixe û ev qadeke civakî ye ku herî zêde tê de dizane tevbigere. Yek ji xisletên balkêşên Ewropaya di serê sedsala şazdemîn ew e ku pere gihîştiye wê astê dikare hukm li her tiştî bike. Fermandar û rêveberê rastî bûye pere. Pere li cem kê be, hêz li cem wî ye. Bê guman di vê de sedemê bingehîn ew e ku her tişt zêde bûye meta, bûye bazar û bûye bajar. Ti hêza desthilatdariya Asyayî ya qedîm, siltan an jî împarator û heta ti împaratorê Romayê ti pirsgirêka wî bi berhemê metabûnê, bi pere û bi peran rêvebirina desthilatdariyê tine bû. Hebe jî gelekî bi sînor bû. Hebe xezîneyên dinyayê ji mêj ve biribûn qesrên xwe. Sektora kapîtalîst wexta serketin li pey serketinê bi dest xist, qralên Ewropayê di rewşekê de bûn, parsa deynan dikirin. Têkiliya hêza pere û desthilatdariyê êdî ketiye qonaxeke nû. Desthilatdariya siyasî cara pêşiye li ber peran çongê wê dişkên. Ev rastî jî piştrast dike ku pere hêza fermanê girtiye û ev yek nîşan dide ku çend bihêz bûye. Napolyon wexta derbarê artêşê de digot pere, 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 ev rastî danî ziman. Di dîroka şaristaniya dinyayê de, di bingehê nûbûnê de giraniya bandora pere heye û ev jî di şaristaniyê de rê li ber nûbûnê vedike. Lê di xisletên wê yê bingehîn de ti guhertineke bi kok çênabe. Jixwe şaristanî, pere, bazar, bajar, bazirganî û heta banka û senedê hînê nû nas nake. Hemû jî bi hezaran sal berê hatine vedîtin. Sernavekî din ê girîng ew e ku sektora kapîtalîst di destpêkê de têkiliya xwe bi hilberînê re tine bû û heta têkiliya wê bi bazirganiya biçûk re jî tine ye. Di têkiliyên bingehîn ên aboriyê de ti keşfek an jî tiştekî nû kiriye nîne. Hêza afirîner a guhertin û metayê jî nîne. Ji hezarên salan ve guhertin û metabûyîn dewam dike û tê. Eger ille hewce dike ku em behsa qabîliyetek wê bikin, divê em bibêjin ku hêza pere baş keşif kiriye, dizane bi kar bîne, dizane pere bike sermaye ango dizane ji pereyan pereyan bi dest bixe. Di vê pîşesaziyê de hoste ye. Pisporên pere û gera mal a li bazarê bûn. Eger mirov di serê sedsala şazdemîn de ketina Ewropa ya bin fermana pere bi tenê bi hostatiya vê komê ve girê bide, ev yekê bibe tengavkirina rastiyan. Bi tevahî rastiyên em tînin ziman nîşan didin ku di pêşketina şaristaniyê de rola ev kom pê rabûye gelekî bi sînor e. Pere û bazar mecbûr nebûn ku sektora kapîtalîst derxin holê. Gelekî zêdetir hêza pere û bazarê li cem şaristaniyên Asyayê hebû. Eger yekser têkilî hebûya wê berê pêşî li wan deran derketiya holê. Bi giştî tê qebûlkirin ku mirov nikare têkiliya zanist, huner, dîn û felsefeyê jî bi derketina kapîtalîzmê re deyne ji ber ku ew li gorî prensîbên disiplîna xwe ya manewî bi guman û dijber nêzî vê derketin û çêbûnê dibin. Mijareke min timî hew daye bi bîr bixim. Hêzeke mîna jinê çawa bû ku li ber destê mêrê ti xisleta wî ya afirînerî û hilberînê nîne kete rewşeke ev çend belengaz û bû mehkûmê ber destê wî. Bêguman bersiv rola zorê ye. Piştî ku aborî jî ji destê wê girtin êdî êsîriyeke xeternak ferz dibe. Mêrekî zarok jî deyne ser serê wê, 40 salî wê karibe pîrektiyeke biçûkketî jê re bike. Ew qasa ew ji kesayetiya xwe bûye, deng jî jê dernayê. Ji xwe pîrektiya ji zilamê bi hêz re xeternak e. Ez bawer dikim ku em hêza pere weke sermaye li ser civakê bi vê mînakê re bidin ber hev wê ji bo hînbûnê gelekî bi kêr bê. Ji xwe piştî ku pere gihîşt hêza fermandanê, ya rastî êdî bûyer meseleyeke aborî nîne. Dîroknasê hoste Fernand Braudel wexta dibêje, Kapîtalîzm dijberê bazarê ye ango li dijî aboriyê ye û heta li dijî ekonomiyê ye, rastiyeke gelekî manedar tîne ziman. Ji ber ku ekonomî bi diyardeya bazar û guhertinê daye destpêkirin, hukmê wî gelekî giranbuha ye. Min jî timî dixwest bînim ziman ku kapîtalîzm her tiştê xwe di nava ekonomiyê de dadike, dixeniqîne, lê ya rastî ti têkiliya xwe pê re nîne û heta dijminê wê yê sondxwarî ye. Ez îdia dikim, kapîtalîzm ekonomî nîne, dijminê wê yê sondxwarî ye. Di beşên pêş de ez ê vê mijarê bi awayekî berfireh bigirim dest û li ser rawestim. Gelo fînans ekonomî ye? Ma fînansa global ekonomî ye? Qey felaketa hawîrdorê ekonomî ye? Ma bêkarî pirsgirêkeke ekonomîk e? Banka, senet, qûr û faîz ekonomî ne? Mîna kanserê ma ji bo karê hilberandina metayê ekonomî ye? Lîsteya pirsan dirêj e. Bersiveke bi tenê ji bo hemûyan heye, ew jî na ye. Formul ev e, Pere, sermaye bahane ango desthilatdarî şahane. Pere, sermayeyê bi lîstikên heta dawî hîlekar ne şêweyek nû yê aboriyê afirandine, ne jî şêweyekî civaka kapîtalîst û heta mirov dikare behsa şêweyekî şaristaniyê yê bi navê şaristaniya kapîtalîst bike. Li naverastê lîstikek heye ku di ti dema dîrokê de nehatiye dîtin û bi vê lîstikê civak bi dest xistine. Ne bi tenê hêza aboriyê, bi tevahî hêza siyasî, eskerî, dînî, exlaqî, zanistî, felsefî, hunerî, bi tevahî çanda madî û manewî hatiye bi dest xistin. Kapîtalîzm desthilatdarî û serweriya herî berfireh e. Em li 400 salên dawî yên mirovatiyê binêrin ku jê re serdema kapîtalîzmê jî tê gotin. Di civakê de gelo devereke neketibe bin serweriyê û heta bi rehên civakê yên zîro şaneyeke desthilatdarî li ser nehatibe danîn maye? Civaknasê xasûk ê Îngilîz Anthony Giddens behsa sê domnekirinê modernîteyê dike. Şêweyê hilberînê yên kapîtalîst, dewleta netewe û îndustrî. Wexta modernîteyê bi van sê lingan bi nav dike rast xuya dike. Lê bawer dikim ku haya wî jê heye bi vê paradîgmayê teorîsyeniya qonaxeke nû dike ku pê têdikoşe û dixwaze kapîtalîzmê ji welatê wê yê esasî rizgar bike. Lîberalîzma bi şêweyê rastgir teoriya bi guhertinê kapîtalîzmê ê domdar bibe dikir ev jî îdeya dawiya dîrokê bû, lîberalîzma bi şêweyê çepgir jî bi îdeya bêserûbinî dawî careke din dixwaze mutlaqiyeta kapîtalîzmê bixe mejiyên mirovan. Vê jî bi pêngava dawiya kapîtalîzma global re dikin. Ez ê şîroveya derbarê kapîtalîzmê de ji vir û pêve li ser hîmê analîzên modernîteyê dewam bikim. Nemaze di çarçoveya dewleta netewe û îndustriyalîzmê de. Lê ez ê hewl bidim wê bi xwe jî li biryargehên desthilatdariyê bişopînim. Min ji sernavê Li Mala Kapîtalîzmê ya Fernand Braudel îlham girt lê min ew kêm dît. Ji lewra bi temamî ne wisa lê weke xwedayê xasûk ê Sumeran Enkî mîna Hadesê Helenan di qesrên li bin erdê de ango li deverên ku lîstikên desthilatdariyê yên kiriye xuya nakin li wan tên lîstin. Lewma eger sernavê me bibe li qesra qiralê tazî û xwedayê bêmaske wê hînê manedartir be. Ez ê bi tevahî şêweyên vegotinan sentez bikim û nîşan bidim ku ji serî ve çawa kapîtalîzm xwesteka xwe ya sîstemeke desthilatdariya global hebûye û bi dewleta netewe û îndustriyalîzmê çawa xwestiye di vê xwesteka xwe de bi ser bikeve. Ji ber ku parçekirina şêweyên van vegotinên mezin yek ji karên pêşî yên vî Levîatanê nû ye. Eger em vegotinan bi hev ve nekin wê vegotin kêm bimînin. Bihevkirina vegotinan dike ku rexne bikeve xizmeta armanca xwe. Dibe ku ji rêbaza min lome bêne kirin, lê ez bawer dikim mirov digihîne şîroveyeke xurt a têkiliyên civakî ango mirov xweş serwext dike. Ez ê dabaşa dawî ya nirxandina xwe bi sernavê Dijminê sondxwarî yê ekonomiyê kapîtalîzm temam bikim. Xebata min a piştî vê jî wê bi sernavê Sosyolojiya Azadiyê be ku ez ê tê de civaka demokratîxwaz, azadîxwaz û wekhevîtîxwaz analîz bikim.